û niha agahiya me dorê de dîsa derbarê nivîskarekî ciwan de ye. Belê nivîskarekî got zindanê Tirkiyeyê de ye û cezayê müebbetê lê hatiye birîn. Niha ji nav dîwarê zindanên Tirkiye hestê xwe, fikrê xwe û serpêhatiyê xwe û gelê xwe bi romanekê derxist derve. Belê kam vî nivîskarî û romana wî nas bikin. Romana nivîskarê di hepsê de Mahîr Bagok a bi navê Henaseya Jiyanê derket. Pirtûka Mahîr Bagok di refên pirtûkfiroşên Kurdî de cihê xwe girt. Mahîr Bagok ji xeynî romanan helbest û kurteçîrokan jî dinivîse. Mahîr Bagok di sala 1981 de li navçeya Nisêbîna Mêrdînê ji dayîk dibe. Ji ber xebatên xwe yên têkoşîna azadiyê ji sala 2005 ve girtiye û cezayê müebbetê lê hatiye birîn. Mahîr Bagok heta niha li hefsên bajarê Êlihê, Midyatê, Toqatê, Mêrdînê, Rihayê girtîmaye û niha jî li hefsa Manîsayê girtiye. Berhemên Bagok û berê derketinê jî ev in: Deriyê Sibehê helbest, 5 kulîlkên zivistanê kurteçîrok, Dewsa Ramosanên Birûskan kurteçîrok, Kefiyên Cihêreng roman, Henaseya Jiyanê roman. Belê êgo xwendina wan hebe te qez dibe romana vî hevalî bigirin û bixwînin, dengê wî bibihîzin.